Dem baş. Ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Di civîna borî de me HTMLek çêkir û hinek paragraf me tê de terîf kirin, hinek element me terîf kirin, hinek paragrafên nû me çêkirin û paşê jî me ev paragrafên xwe hilbijartin û hinek kodên CSS'ê lê zêde kirin ku bi awayekî me karî em tekstên xwe bixemilînin. Yanî me rengên tekstan guherand, me styla wan guherand, me background yan jî paşxana wan guherand û her wisa gelek taybetiyên din hene ku em dikarin bi riya CSS'ê lê zêde bikin. Ez dixwazim îro sîntaksa CSS'ê nîşanî we bidim, em çawa dikarin elementekê hilbijêrin, çawa em dikarin stylan lê zêde bikin û her wisa em çawa dikarin bi rêyên cûr bi cûr CSS'a xwe di nava HTML'ê de bi cih bikin. Pêşî em li vê derê binêrin, civîna borî di nava HTML'a xwe de me li cihekî nivîsî style, di nava stylê de me elementa xwe yanî paragraf me hilbijart û paşê me kevanek vekir, di nava kevanê de me stylên xwe nivîsîn yanî me got bila reng sor bi, me got bila background rengek din bi, nizanim text align, me tekstên xwe align kirin. Sîntaksa CSS'ê bi giştî bi vî rengî ye, yanî selektorek heye yan jî elementek heye ku em dikarin hilbijêrin, paşê em dikarin hinek taybetmendiyan lê zêde bikin. Ev taybetmendî jî wisa tên terîfkirin, property û value. Yanî pêşî em elementekê hildibijêrin ku wek selektor tê binavkirin, paşê em dikarin stylên xwe wek property û value lê zêde bikin. Yanî propertiya me wek taybetiyekî ye, dikarin valueyan jê re terîf bikin. Wek mînak em dikarin bêjin bila rengê wê sor be. Yan jî background yan paşxana wê bila şîn be. Her wisa me behsa bikaranîna CSS'ê kir ku me got em bi çend forman dikarin CSS'a xwe di nava HTML'ê de bi cih bikin. Wek mînak em dikarin di nava xetekê de binivîsin, yanî elementek me heye, wek paragraf em dikarin di nava heman xetê de stylekê lê zêde bikin, yanî attributa stylê lê zêde bikin û di nava xetê de binivîsin. Bi vî rengî ku di nava xetê de em stylan lê zêde bikin, em tenê dikarin elementekê biguherînin. Rêyeka din heye ku jê re dibêjin internal, em dikarin wek hundirîn bi nav bikin, yanî em dikarin CSS'a xwe di nava elementa stylê de bi cih bikin û di nava xetê de nenivîsin. Ev forma internal e yan jî hundirîn e. Ev rê, formata internal, tenê ji bo rûpela ku em tê de dixebitin bi kêrî me tê. Yanî eger rûpelek din em bixwazin bi awayekî bixemilînin, êdî em nikarin ji ber ku ew tenê di hundirê rûpela ku tê de ye dixebite. Rêyeka din heye ku wek external tê binavkirin, em hemû stylên xwe û CSS'ên xwe di nava fayleke cuda de binivîsin, paşê adresa vê faylê di nava HTML'a xwe de bi cih bikin, yanî em bêjin tu here stylên xwe ji vê faylê bixwîne. Em carek din edîtora xwe vekin û li wê derê van tiştan bi hev re dest pê bikin. Folderekê çêkin navê wî jî daynin 012. Di hundirê folderê de faylekê çêkin navê wî jî daynin index html. Li vê derê em hinek paragrafan terîf bikin û em bibînin ku em çawa dikarin bi rêyên cûr bi cûr CSS'ê tê de bikar bînin. Em fayla xwe bi Real Life Serverê vekin. Niha em hewl bidin paragrafên xwe bi awayekî bixemilînin. Min got em dikarin bi çend awayan HTMLên xwe yan jî elementên xwe bixemilînin û stylan lê zêde bikin. Wek mînak min got di nava xetê de yanî bi vî rengî em dikarin bêjin style li vê derê û em bêjin bila reng şîn bi. Niha em dibînin ku me paragrafek guherand. Di vê derê xuya dike ku me paragrafek guherandiye. Yanî dema ku me styla xwe di nava paragrafê de nivîsî ku jê re dibêjin inline me tenê paragrafek guherand. Her wisa em dikarin fonta wê biguherînin. Em vê biçûk bikin bila xweştir xuya bike. Em bêjin font size bila mezin be. Em dibînin ku me ev jî hinekî mezintir kir. Niha ev tekst li gorî van tekstan mezintir e ji ber ku me fonta wê xemilandiye yanî me guherandiye, me mezintir kiriye. Her wisa em dikarin teksta xwe align bikin yanî ji aliyê çepê rakin bînin li ortê dayînin. Em bêjin center. Center yanî navend. Niha teksta me hat û li navendê yanî di nava rûpela me de ne li aliyê çepê ne li aliyê rastê. Yanî ev style me lê zêde kirin, me di nava xetê de style lê zêde kirin ji ber wê jî me tenê paragrafek guherand. Eger em bixwazin van hemû paragrafên xwe biguherînin, em dikarin styla xwe kopî bikin û yek û yek vina bixemilînin. Li vê derê me style li hemû paragrafên xwe zêde kirin, lê tiştek li vê derê heye ku karê me çiqas zehmet e, yanî hemû stylên xwe em divê yek û yek di nava xetan de lê zêde bikin û ev jî karê me zehmettir dike. Min got em bi riya elementa stylê dikarin heman tiştî bikin lê hêsantir û rahettir. Ev qas kod me li vê derê nivîsîn, di nava 10 xetan de me kodên xwe yanî stylên xwe bi cih kirin, em dikarin heman tiştî bi riya elementa stylê bikin. Pêşî em elementa xwe hildibijêrin yanî wek paragraf em hildibijêrin. Paşê jî em tên li vê derê elementên xwe dixemilînin. Wek mînak reng bila şîn bi, em dikarin teksta xwe align bikin ku were li navendê bisekine, em dikarin backgrounda teksta xwe biguherînin û rengek din lê bar bikin. Niha ev ji me re ne pêwîst in, em vina jê bibin. Em dibînin ku heman taybetî li tekstê me hatine zêdekirin lê bi awayekî hêsantir û rahettir. Em ji bîr nekin ku stylên me tenê di nava vê faylê de dixebitin. Yanî tenê di nava vê HTMLê de ev style dixebitin. Eger di fayleka din de hinek paragrafê me hebin, ev style êdî bi kêrî me nayê. Rêyeka din heye ku navê wî jî external e. Em dikarin bi riya em dikarin fayleka din çêkin, navê wî jî daynin CSS û hemû stylên xwe di nava wê faylê de bi cih bikin. Li vê derê faylek nû çêkin, navê wî jî daynin style Ferq nake çi nav be. Tiştê girîng ev e, fayla ku em çêdikin divê bi formata CSS were nivîsîn. Yanî li vê derê dawiya wê divê CSS be. Niha di nava fayla xwe de em dikarin hemû stylên xwe binivîsin. Wek mînak me gotibû em dixwazin paragrafan bixemilînin. Erê, em ê bixemilînin. Em bêjin color bila şîn be wek mînak. Paşê em bêjin background color bila ev reng be û em bêjin text align bila center be. Em vegerin ser HTMLa xwe. Em vê stylê ji vê derê derxinin. Em çawa dikarin stylên ku me li vê derê terîf kirine di nava HTMLa xwe de bi cih bikin? Di nava elementa head de li vê derê binivîsin link. Di nava elementa linkê de du attribute hene, yek relation e, yek jî adres e. Em li vê derê divê adresa CSS a xwe bidinê. Li vê derê niha em dibînin ku paragrafên me bi vî rengî tên xemilandin. Heger em li vê derê binêrin li vir style tune in lê me hemû stylên xwe ji hundirê HTMLê derxistine û di nava CSSê de bi cih kirine. Yanî wek mînak em li vê derê dikarin bi hêsanî bêjin bila rengê wê çi be, bila em bêjin sor be wek mînak. Li vê derê binêrin hemû paragrafên me hatine guhertin û rengê wan bû sor. Yan jî em dixwazin bêjin bila ev li aliyê rastê be. Elementê me hatin aliyê rastê. Yan jî em dixwazin li aliyê çepê bi. Wek mînak em dixwazin teksta xwe mezintir binivîsin. Li vê derê em dikarin stylek din lê zêde bikin, bêjin font size û em bêjin bila 20 pîksel bin. Em dibînin ku teksta me mezin bû. Lê tiştê girîng ev e ku em dikarin van tekstan hemûyan bi hev re bixemilînin. Mezin bikin, biçûk bikin yan jî rengên wan biguherînin yan jî backgrounda wan bi vî rengî em dikarin bi hêsanî karê xwe berdewam bikin. Me got, pir girîng e ku em bikarin hemû staylên xwe li cihêkê binivîsin. Ji ber ku paşê dema ku em bixwazin staylên xwe biguherînin, êdî em dizanin raste rast em tên ser fayla xwe û di nava HTMLê de ne hewce ye em li staylên xwe bigerin. Her wisa em dikarin van staylan di nava faylên din de jî bi cih bikin. Wek mînak dîsa em li vê derê faylek çêkin û navê wê jî dayînin test HTML û li vê derê em HTMLa xwe terîf bikin. Di nava HTMLa xwe de di nava bodyê de dîsa em paragrafan terîf bikin. Em vê faylê jî bi Real Life Serverê vekin. Li vê derê binêrin ev fayla me ya nû ye lê style tê de xuya nakin yanî me style hîn lê zêde nekirine. Em dikarin vê stylê carek din bi kar bînin û li vê derê jî adresa stylê em bidinê. Binêrin style li vê faylê jî hatin zêdekirin. Hem li vê derê style hene hem jî li vê derê style hene yanî me hem li vir bi kar anî Me hem ev link li vê derê bikar hanî hem jî li vê derê. Yanî adres me adresa fayla xwe hem li vê derê nivîsî hem jî li vê derê. Bi vî rengî em dikarin staylekê binivîsin gelek caran di nava HTMLê de bi kar bînin û kodên xwe dubare nekin. Wek mînak li vê derê me gotiye text align bila li aliyê çepê be, em dixwazin viya bînne centerê yanî bînne merkezê. Em dibînin ku ev hate merkezê û her wisa ev jî hate merkezê. Yanî em dixwazin formata hemû rûpelên me wek hev xuya bike. Bi vî rengî em dikarin styla xwe li cihekî binivîsin, li cihekî cuda binivîsin û di nava HTMLên cuda de bi kar bînin. Em dibînin ku çiqas hêsan û rahet em dikarin hemû stylên xwe li cihekî kom bikin û bi hêsanî biguherînin eger hewce be. Gelek spas ku hûn li gel min bûn. Ji kerema xwe di bin vîdeoyê de binivîsin ka çi ji we re pêwîst e, pirsê xwe binivîsin û her wisa ji bîr nekin rûpela me parve bikin bila bigihîje destê kesên ku hewcetiya wan bi van meseleyan heye.